Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa sehabîkî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bikim. Navê vî sehabî Umeyr bîn Sa'd e. Hezretî Umer radiyallahu anhu di heqê vî sehabî de gotiye Umeyr deqê zilama ye, tekê zilama ye, zilamekî zehf qîmetlî ye, zehf değerlî ye. Vêje ev Umeyr wextê hate dunyayê bavê wî rehmet kir. Hêt pêçekê de bû. Diya wî jî feqîr bû, tiştekî wê tune bû, şepirze bû. Kete heyra lawkê xwe de got eceba ez ê vî lawkî çawa mezin kim. Vêje dibe yekî ehlê Medînê navê wî Culas bû, hate balê got ma tu bi min re nazewicê? Got wela ez ê bi te re zewicim ema şertekî me heye. Got çi ye? Got kesî lawkê min tune ye, mala bavê wî kes tune ye got guh bidiyê de û hêt pêçekê de zarok e, eger got tu guh bidê lawkê min, tu lawkê min jî bi min re qebûl bikê, ez ê bi te re bizewicim, yosa nikarim bizewicim. Dibê Culaş jî însanekî comerd bû di zemanê xwe de, got temam, got yanî ez ê wî qebûl kim, hema hesêbe lawkê min e. Bêje dibê Umeyr di terbiya Culas de mezin bû. Culas zehf hij Umeyr dikir. Ne weke ku mesele zirbavî wî bû, weke ku bavî wî bû. Bêje Umeyr çiqa mezin bû, ji ber ku Culas jê re qenc bû, wî jî zehf hij Culas dikir, weke bavê xwe lê dimeyzand. Bêje dibê wextê ku emrî wî hê heft heşt salî bû, Îslam hate Medînê, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekkeyê hicretî Medînê kir. Ehlê Medînê axleb musulman bû, ev culas û pîreka xwe jî musulman bûn. Vêca Umeyr jî zarok bû hê biçûçik bû, nê deh salî bû, ê ew jî musulman bû. Vêca süreklî diçû camiyê li pey Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem li mêj dikir. Carna bi zirbavê xwe re çû, carna bi tenê çû. Yanî Umeyr kêfa wî zehf camiyê re dihat, dîndar bû, hê bi zaroktiya xwe de dîndar bû. Kêfa diya wî zehf dihat, digot şikir ji Xwedê re, got lawkê min daîma di meclîsa pêxember de ye. Vêce gel zeman gît zeman Umeyr mezin bû, Culas zehf hij Umeyr dikir, Umeyr jî zehf hij Culas dikir. Di arawa de ti siqintî jî tune bû. Wextê ku piştî pêhatina pêxemberê me hate Medînê bi neh sala. Wî çaxê Umeyr jî demekî hevdeh hejdeh salî bû. Pêxemberê me aleyhisselam ordîkek hazir kir ku em ê çine ser Bîzansê. Em ê çine aliyê Sûrî çunku xeber ji wê de standibû gotibû wê Bîzans saldirmîşî Medînê kê. Beriya ku ew saldirmîş bikin, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem haziriya xwe kir, 30,000 însan lev top bû. Ama Musulman duruma wan ne zehf parlaq bû, siqintî hebû, pere kêm bûn, di xezînê de pere ne yeterlî bûn, wêje Musulmana çi dikir? Ji xwe fedakarî dikir. Mesela Hezretî Osman dibê 1000 dînar daya. Ebdurehman bîn Ewf radiyallahu anhu dibê 2400 dîrhem daya. Yanî her sehabîkî li gora quweta xwe li gorî malê xwe çi kiriye, alîkarî bi ordiyê re kiriye. Heta dibê pîreka bazinê destê xwe derdixistin tanî ji Pêxemberê me aleyhisselam re. Hinek însana di wê herbê de çûye li vîna xwe firotiye. Ew li vîna got sed razê tiştekî wî tune bûye çûye li vîna xwe firotiye. Û ew sefer jî ji ber ku pirî dirêj bûye, Pêxemberê me aleyhisselam gotiye yanî bi meşê û nikarin vê seferê werin. Gereke îlla hespek hebe, devehek hebe, heywaneke ku hûn lê siwar bibin hebe, veya mesela bi sirayê. Mesela tê hevalekî xwe bînê, diyelim kêlîkê ew ê li hespê siwar bê, kêlîkê tê lê siwar bê, yosa Pêxemberê me aleyhisselam got hûn nikarin werine herbê. Vêje di wê herbê de ji ber ku herb jî havînî bû û ehlê mesela Erebîstanê jî di germê de nikarin hereket bikin. Germa. Yanî ji wan re zor dihat û wextê xurma jî bû xurme nû gihabûn û heyat ji wan re mesela zor ket. Hem bexçê wa hebûn hem wê çine sewaşê wê çawa kin sefer dûvdirêj e ema sehabiya tereddûd nekir. Lê belê êgo munafiq bûn êgo zimanê wa digo la îlahe îllallah ema qelbê wa nedigot. Ez ji va re tê gotin munafiq. Munafiq ê ku gotin û fi'lê wî ne yek bin. Pêxemberê me aleyhisselam gotiye munafiq daîma bi derûwa diştexlê û xayîntiyê li emanet dike û wextê sozekê dê jî soza xwe nayêne cî. Yek ji ozelikê yek sê ozelikê munafiqa Pêxemberê me aleyhisselam gotiye evane ozelikê munafiqan a. Vê ceva munafiqa ne digot em kafir in, dihatin goya Resûlallah îşê me heye, pîreka min nexweş e. Ya mesela nikarim werim, nigê min têşê, mazeret bildirmiş dikirin. Pêxemberê me jî digot temam tu nikaribê were newa. Ev Umeyr jî surekî dihate camiyê di meyzan got sehabiya bol bol yanî çî we heye ji pêxember re tênin dibe ya Resulallah bere ev jî mesela perê hespekî da musulmanek lê swar bê yekî digot ev vêna ji bo şûra yekî digot ji bo tîra Li gorî îmkanê xwe mal tanîn, wî Umeyrî meyzan go zirbavê wî ev culas tiştekî nayênê. Go ka ez her me balê çû balê go yabo go go wela her kes tênê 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 û ji pêxember re û dora pêxember tijî însan e û haziriya sewaşê dikin. Yanî ji xwest golbalê bêje de ew jî bêje bê wela ka em jî yardimê bikin. Dibê meyzan Culas halo got, got heke pêxember pêxember e ber ez ker bim. Yanî ez bawer nakim ku Muhammed pêxemberê Xwedê ye. Wextê ku wilo got Umeyr şoq bû. Hewqa sal vaye pê re ye û ev bavê wî Yanî ev çend sala ye musulman bûye, çê camiyê li pey pêxemberê me li mêj dike, gotina ji devî derdikeve. Vêca Umeyr duşunmîş kir got eceba ez vê gotinê ji pêxember re bêjim yan ez nebêjim, mesuliyeteke wê heye tune ya. Vêga yek ji ozellikê sehabiya çi bûn, zehf baxliyê pêxember bûn. Zehf hiş pêxember dikirin. Ji xwe pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibêje, Dibe ê ku bixwaze te'ma Îslamê were devê wî. Ew şîraniya Îslamê bikeve devê wî de û têkeve qelbê wî de, ew însan ji musulmantiya xwe zewkê bistêne, gereke hinek ehlaq tê de hebin. Ya pêşî, însanê musulman gereke hicrêkirina Xwedê û Resûlê Xwedê li ser her tiştî bigire. Yanî gereke ji zarokê xwe, ji malê xwe, ji her tiştê xwe bêtir hiş Xwedê û Resûlê Xwedê bike. Sehabî wilo bûn, hiş Xwedê dikirin û hiş pêxemberê Xwedê dikirin, hew qasî li ser pêxember eleyhîsselatu weselam mirî bûn. Însanê musulman gereke wextê ku ku Xwedê gotiye zimanî wî bisekinê. Wextê ku ku pêxember gotiye gereke zimanî wî bisekinê. Yoruma neke. Yanî gereke riya Xwedê û pêxemberê Xwedê bimeşênê û hij wa bike. Ya diduwa gereke însan ji bo Xwedê hij însana bike. Ji bo menfaetê, ji bo pera, ji bo madiyetê Gereka daîma hicêkirina te ji bo Xwedê bê. Jûlo Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê men ehebbe lillah ê go his bike bera ji bo Xwedê his bike. Ê go ê go bidê be ji bo Xwedê bidê. Ê go nedê be ji bo Xwedê nedê. Gereka her tiştê me ji bo Xwedê bê. Em ne ji bo ebda tişta bikin, em ji bo Xwedê tişta bikin. Ya sisiya gereke însan çawa ji agir xwe dûr dike, xwe ji kufrê jî dûr ke. Tiştê ku kufr pê çê dibin, gereke yek qulanmîş neke. Mesela vî culasî got çi? Got heke Muhammed pêxember e, ber ez ker bim. Dûr de çi kir? Înkara pêxember kir. Wextê însan înkara pêxember bike çi dibe? Kafir dibe. Mesela ji bo çend bi şertê îmanê şeşin, wextê ku baweriya yekî ji va tişta nebe, îmana yekî çi? Mesela baweriya bi Xwedê û melaîketê Xwedê û kîtaba Xwedê û bi axiretê û bi qederê, wextê ku îmana me bi vana tune bin, wî çax îmana me diçe. Îca însan çawa ji agir direve, Gerek e ji kufrê jî birevê. Demekî hijêkirina Xwedê û ji bo Xwedê gereke tu hij însana bikê û gereke tu ji kufrê xwe dûr bikê. Wextê ev her sê ozelik te de hebin tê helaweta Îslamê tehm kê, îmanê tehm kê. Wî çaxî tê fêm kê bê misilmantî çiqa xweş e. Bi jev Umeyr radiyallahu anhu jî yekî wilo bû, xortekî wilo bû. Yanî ku ev zirbavê min çawa ji pêxemberê me re vê tiştê re dibêjê, duşunmîş kir û dûv re gote zirbavê xwe, Goya Culas, ku ez ê vê xeberdana te çim ji pêxember re bêjim. Mezê vêna qenc zanîbe heta vî emrê xwe. En însanê ku min hicet kir pêşî Hezretî Muhemmed bû û dûv re tu bûyî. Çimkî qenciya te ser min zehf e, lê belê te xwe bi vê kelîmê xiste kufrê, ez ê vê gotinê ji pêxemberê me aleyhîsselam re bêjim bere heya te jê hebê. Vêje dibê çû ba pêxemberê me aleyhîsselam got ya Resûlallah hal û mesele ev e. Pêxemberê me aleyhîsselam got temam li ba min rûne, wî li ba xwe rûniştand û ba kire culas. Got ya culas te xeber ke halo gotiye ma rast e? Got ya Resûlallah ma mumkun e? Got ez çawa xeber ke halo bêjim? Got lawkê min a derûa dike, ne rast dibêjî. Dibê Umeyr zehf qeherî, aciz bû dibê wilo rûyî sohr bû ji xwînê. Got ya Resûlallah welleh dogrî dibêjim. Bi cihê ku li der û dora wa bûn hineka jê got meyzê na, got meyzê çiqa nankor a. Meyzê Culas hewqasî qencî bi Umeyr kir, bavîtî jê re kir, wî mezin kir, malê xwe xiste emrê wî, tê dedîqodiya bavê xwe dike, zirbavê xwe dike. Tedî dibê Besle qargayî oysun gözünü. Yanî qijikekê xwe dî bike da te kor bike. Û li ba ereba meşhûr e dibê wextê te qencî bi yekî kir xerabiyê jê beklemîş bike. Yê wî hewlo gotin ê der û dorê ku meyzênin yanî hewqa qencî pê kir hatiye vê de îftîra tavêjê bavê xwe. Bije dibê wextê ku Umeyr wilo ku wa meyzan wilo dengê însana tê zehf û zulmîş bû ku ya Rabbî rastîtiya min ji pêxemberê xwe re bêje. Ya Rabbî tu zanê ku ez rast dibêjim. Dibê di wê kêlîkê de Xwedê Teala dua wî qebûl kir wehî ji pêxemberê me re hat. Wextê ku wehî dihat sehabîya zanîbû ku ji pêxemberê me re wehî hat. Piştî ku pêxemberê me wehî temam bû, halo got ev ayet ji wa re xwend. Got yehlîfûne bîllahî ma qalû. Got ew munafiq ji pêxember re sûn dixwin dibê me negotiye. Vî culasî got ya Resûlallah ma mumkun e ez ê çawa gotineke halo bêjim wellahî billehî tellahî min negotiye. Sûnd xwar ji pêxember eleyhîsselam re Xwedê Teala got ew munafiq got ew jî ji munafiqa ye got ew munafiq got sûn dixwin dibê me negotiye. Weleqed qalu kelimetel kufrî Xwedê dibê wa însana ya da ev culas gotina kufrê ji devê xwe derxist. Got çi? Got got heke Hezretî Muhammed pêxember bê ber ez ker bim. Got wana çi kirin? Kelîma kufrê gotin. Kelîma kufrê xwe xistine kufrê de. Ve keferu ba'de îslamihim Xwedê Teala got pêşî ketine îslamê piştî got buwa xebera çi kirin xwe ji îslamê derxistin. Yanî piştî musulman bûn careke dî xwe kafir kirin. Vêje Xwedê Teala di dewama ayetê de halo got, Got fe î yetûbû yekû xeyran lehum. Got eger ev însan ji vê xeletiya xwe vegerin û tobe bikin ji wa re bi xêrtir e. Ve în yetevellew yuezîbhumullahu ezaben elîma. Got ema eger ji tobê xwe vegerênin tobe nekin, Wê Xwedê Teala ezabekî elîm dê we, ezabekî dijwar wê dê we. Wêje dibê di wê kêlîkê de Culas go ya Resûlallah go Xwedê Teala wê toba min qebûl ke ez tobe dikim, ez poşman im, ez di munafitiya xwe de naxwazim dewam bikim. Wêje dibê Culas li wê dê tobe kir û toba xwe jî rast kir. Yanî ji wê munafiqtiya xwe vegera Umeyr bû sebebê Îslama wî aslında berî hingî musulman bûbû ema munafiq bû, piştî ku ev mesele derkete ortê Culas îmana xwe nû kir. û tobe kir û bû musulmanekî qenc. Heta dibe culas mesela tedî însan wextê ku wilo tiştekî lev dike kînek dikeve qelbê însana însan artıq nema qenciyê pev dike. Dibe culas qenciya xwe ser Umeyr kesmîş nekir, dîsa ew qenciya xwe li serê dewam kir û li kîjan civatê jî rûniştbana digot Xwedê ji Umeyr razî bê. Got ne ji Umeyr bana ez ê vêga munafiq bana û piştî ku ez mirim jî ez ê kevime cehenemê de. Lê Xwedê jê razî bê ku ew munafiqtiya min derxiste ortê û ez jî poşman bûm û ez musulman bûm, dibê musulmantiya wî jî xweş bû. Îşte Umeyr di xortaniya xwe de zilamekî wilo bû, gencekî wilo bû, yanî hijêkirina pêxember ser her tiştî re digirt û daîma di civata pêxember aleyhissalatu vesselam de bû û daîma li ba pêxember aleyhissalatu vesselam bû. Zemanê Hezretî Umer de Hezretî Umer wî xistiye walî û tedî serî de jî min got Hezretî Umer dibê deqê zilama ya, tekê zilama ya. Di nav zilama de zilamekî tenê gotî yanî hewqasî zilamekî qîmetlî ye, değerlî ye. Di zemanê Hezretî Umer de wefat kiriye. Rehma Xwedê lê bê, Xwedê cî wî bixe cennet. Me jî di rêçika we de bidê meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.